Beşek ji zarokên kempa Êsyan in. Di cîhana wan de pakî, nazikî û yarî hene. Ageh ji xemên awarebûnê nînin. Pitiriya wan li kempê ji dayik bûyne û mezin bûyne. Rojanên xwe bi yariyan ve derbas dikin. Nizanin jiyana dayik û bavên wan di berê de çawa bûye. Pêşûngara em em hene kampê. Kampê ez em mezin bûn ji xwe re çûne medreseyê wan û heyata me li vê dergehê xweş e. Em em veşartogê dikir. Me me wê sibê me wê sibê me veşartogê kiriye. Em xwe dikine piştankê carna de. Tu tu çi cara çûye Şingalê? Na. Tu dizanî tu xelkê kî derê? Ez xelkê kampê me. Çwar zaroyên vê malbatê di bin çadira awareyê de yekem qîjiya jiyanê vedayne. Di vê lankê de ku nîşanên awarebûnê li ser in, mezin bûyne. Berebabekê nû ye ku bi tenê çadir hêlîna jiyana wan e. Yek ji wan Dilwarê temen nêzîkî heft salan e. Ez berê ez nizanim ji kû bûm niha li kampa Kabartûn me. Ez çûma medresê berê niha etla min ez bi tabê dikim û bi heneka wan bi hevalê xwe re. Li dîv amarên Rêveberiya Karûbarên Êzidiyan li sala 2014 ji ber hêrişa DAIŞ 360,000 Kurdên Êzdî ji Şingalê aware bûn. Pitiriya wan di nav kempan de dijîn. Û li dîv amarên rêveberiyên her 14 kempên awareyên Şingalê. Di mawê heft salên awareyê de nêzîkî 25,000 zarok ji dayik bûyne. Awareyên Şingalê heft sal di nav kempên sinûrê parêzgeha Duhokê de derbas kirin. Ew hevrîşî çendîn astengan bûn. Werzên sermayê û germayê bi ser de hatin. Lê karwanê jiyanê li def wan berdewam e. Eyûb Nisirî Rûdaw, Kempa Keberto.